Dem baş temaşevanên hêja, mijara me ya vê hevpeyvînê ew e rewşa hevpeymaniya opozisyona Sûriyê ku bi Îtîlafa Sûriyê tê naskirin û rola kutleya Kurdî di nava hevpeymaniyê de çi ye. Ji bo vê yekê ji mêvandariya Berêz Selah Derwîş endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê. Berêz tu bi xêrê hatî. Xêr. Berêz em dixwazin niha rewşa Îtîlafê çawa ye, di rewşa wê di vê demê de çawa dinerxîne? Dixwazin bêhtir nas bikin. Spas. Îtîlaf wek hûn zanin ji pêk hatiye Sûrî giştî ne, ji mukewînatê Sûrî giştî pêk hatî. Îtîlaf wek opozisyonekê jî hat naskirin û pê hat îtîrafkirin 120 dewleta ku ev ya nûnerê Sûriyê yê şer'î yê. Xebata xwe dike ji bo Sûriyek demokrat wek îtîfaqa van mukewînata di nav hev de Sûriyek teedudî ji vê zordestiyê û vê zulmê xelas be, Sûriyek li xelkê xwe gişî bi xwedî derkeve, xwediyê gişî tê de azad bin, serfiraz bin, xwedî keramet bin, Sûriyek bê problem, Sûriyek Ge cudayê nexwe orta qewmiyakê û qewmiyakê ya taîfakê û taîfakê anha mixabin hindekî rewşa wê tozekê paş diketiye ji ber gelek esbaba ewana jî mere kare li ser wan bisekine heger lazim bibe em wan bêjin. Lê anha dîsê di wî karê xwe de yî. Li ji derve wek mumesilekî siyasî yanî îtîlaf wek mumesilekî siyasî û di hundir de jî mecalisê mehellî hene, leşkerê hene xebatê dikin ji bo ku rejîm mecbûr bikin qebûl bike bê bi helek siyasî qebûl bike û li ser tawla mufawedata rûnê û li ser mebadi'ê Cinêv çareseriyek ji pirsa Sûrî re bê kirin. Bi nerîna te tiştê ku niha îtîlaf dike ew karê dike li gor xwestekên şoreşa Sûriyê? Tebî na. Yanî Sebeb? Mezinbûna musîbeta xelkê Sûrî û firebûna şer di hundirê Sûrî de û tehcîra xelkê, belabûna xelkê Sûrî, kuştina mezin di Sûriye de, evana ez bêm yanî îtîlaf bi rewşa xwe yê anha nikare wek dibêje bi wacîbatê xwe rabe wekek lazim û tiştêk îro ji xelkê Sûrî û şoreşa Sûrê re lazim e dewletek û du dewlet tenê jî nikarin pê rabin. Barekî gelekî giran çêbûye, bi deh milyona teşrîd çêbûye, xelk ji cihê xwe derketine, hinek êk çûne ji derveyî Sûrî û êk di hundir Sûrî de bela bûne, her wiha birîndar pir bûne, her wiha birçîbûn pir bûye, her wiha Sibê heyvarî wek dibê bombebaran dibe bi bermîla ev milet. Muqabil jî her wiha ev grûpê tund gihatin ketin hundirê Sûrî. Ew jî muhima ki rejîm pê radibe ki hinek kêmanî dixê ewana jî ya ser temam dikin. Yanî ana di Sûriye de. Du aliya hovîtiyê çêbûyî yanî alîk rejîm bi bermîlê xwe yî xerab xelkê dikuje û alîk jî DAIŞ û cemaetê xwe û hevalê xwe ku bi kêra xelkê şer jê dikin. Ji ber vê yekê muhima îtîlafê gelekî dijwar e, gelekî zehmet e, bi haceta alîkariya dewletnî pir û mezin e lê mexabin ew alîkarî wek lazim nayê kir. Lê sedema nedana alîkariyan ji bo îtîlafê çi ye? Yek ji problemê me ge Emrîka meselen û dewletê xerbê di dema talî de hêdî hêdî yanî wan mubaşer li ser bi erdê re teamul kir ne di riya îtîlafê re her yekê hêzek xwe çêkirin her yekê Alîkariya grûpek çekdar kirin, çek mubaşer bi destê xwe giyandin wan. Ji xeyrî wê jî wexta grûpê tund hatin hundirê Sûriyê, tirsa xwe dan xuyakirin, gotin eger ev rejîm bê guhertin, ev grûp wê bên şûnayê, ev grûp jî wek rejîm in û ne ji rejîm çêtir in, em ji wan jî ditirsin. Lê tu li ser meseleyê bisekine wilo bi hebkî bi bi hidû. Ev siyaseta xwe tirsandin ji grûpê tund ji bo nên ser hukum û rejîm nekeve, ew ê siyasetê ew grûp xurt kirin. Hêdî hêdî ew grûp bêtir bela bûn Sûrî de, sîlah bêtir ket destê wan, bêtir erdê Sûrî xistin destê xwe, ana 50% destê DAIŞ û Cebhet el-Nesre de yê. Eger yanî hêzên mu'tedil wê çaxê bi xurtî deam bikirana û alîkariya wan bikirana, ev grûpê tund îro bi vê xurtbûnê çênedibûn. Wexta quwa mu'tedil, hêzên mu'tedil deam nakin û alîkariyayê nakin, du hêzê xurt li ser erdê çêdibin, rejîm çêdibe û Nesre û DAIŞ çêdibe. Nesre û DAIŞ eger. Ne bi rejîmê re mutefeq bin jî lê xebatak ew rejîm dikin, şeklêk ew rejîm bi miletê Sûrî re didin û distînin pê dişixulin, ew her du dikevin xizmeta hev, xizmeta teterufê dike û irhabê dike û dijîtiya miletê Sûrî dike. Baş e, te behsa leşkerkirinê kir. Beriya demekî Tirkiye yan jî Amerîka behsa rahênan û meşqa şervanên opozîsyona çekdar kirin. Ew çi pê hat? Ew tedrîb. Dikaribe duba. Ew tedrîba tedrîba wan şervanên opozîsyonê. Amerîkan dibêjin em ê hinek xelk tedrîb bikin, perwerde bikin. Ew jî 2000 salê 3000 ser sê sala çar sala em ê 5-6 hezar xelk tedrîb bikin. Ew di baweriya min de ne ne emelî ye. Ji ber heya sê sala çar sala tiştek Sûrî dinamîne. Tiştêk mayî jî dere û bi 4000 û 5000 pêşmerge ya bi 4000 û 5000 leşker Sûriye rizgar nabe û azad nabe ne ji rejîmê û ne ji ji teterufê ne ji irhabîya. Yanî irhabî ana bi sedhezara leşker ketine nav destê wan çi ê hundir Sûrî çi ê ji derveyê Sûrî hatine. Yanî çareseriyek ecele jê re lazim e. Çareseriya ecele jî ne bi 4-5 hezar esker pêk tê. Projektekî siyasî lazim e ji bo xelasbûna Sûriyê ji vê musîbeta mezin. Divê alem giş bi hev re bitefiqê, meşrûekî siyasî wadih hebe ke sebeba vê xerabûnê bide alî û netaîcê vê xerabûnê anîne Sûriyê wan jî hêdî hêdî bide alî. Ew jî xebatek siyasî, silmî mezin jêr lazim e û dama dewletê mezin jêr lazim e, alîkariyek mezin ji van dewleta gişa jêr lazim e. Ema bi 4000 û 5000 esker di baweriya min de ew yanî henek pêkirin e bi xelkê Sûrî, miletê Sûrî. Ew proje, proja tedrîbê di riya Îtîlafê re bû yan na? Ew bi Îtîlafê şêwir in, bi me şêwirîn weke Îtîlafê gotin yanî em ê hinek tedrîb çêkin bes ew bêtir di riya wan re ye û ew jî ew proje jî yanî ne ne ji bo rejîmê ye. Ew jî eşkere dibêjin divê em ê van xelka perwerde bikin ji bo em pê şerê DAIŞ bikin bes. Yanî ji DAIŞ derbas nabin. Baş e, behsa meşqkirina Kurdan di nava wê projeyê de hatiye kirin yan na? Ew wek dixwazin ew dibêjin ji me re muhim e xelkê Sûrî kî bixwaze yanî perwerde bibe ji me re ne gelekî muhim e Ereb bin ya Kurd bin ya filan bin lê em dixwazin ji ji pêkhatiyê Sûrî gişî bin. Kurd jî bin û Ereb bin jî û Aşûrî bin û Tirkoman bin cihê gişa di nav de heye. Lê. Wek mişter got ev ev hijmara piçûçik hindik ne a ki karibe vê problema Sûriyeyê mezin çareser bike. Çawa tên hilbijartin ew kesên tên tedrîbkirin? Tên hilbijartin jinak wan heye. Nava dixwazin, emrê wan dixwazin. Ji dervê îtîlafî? Ji dervê îtîlafî. Baş e, em ê werin ser civînên Mosko. Civînên Mosko niha li Moskoyê li dar dikevin. Tu çawa wan civîna dinirxîne? Ême bi xwe wek îtîlaf yanî em dibînin çiqas xelk, çiqas dewlet karibin alîkar bin bi çareseriya yanî pirsgirêka Sûrî baş e. Lê divê ew civatêk çê dibin bingehek necahê tê de hebe. Yanî ne ji bo hema em em miletê xwe îlha bikin û tiştek tê de çênebe. Yanî cara dijî Mosko Em xwestin, wek kesayetî em xwestin û me ji wan re got û me ji Konsulê Rûsî li Stenbolê re got, me got yanî wexta hûn û me wek kesa dixwazin em nikarin temsîla hizba xwe bikin, em nikarin temsîla meselen Meclisa Wetenî Kurdî bikin, ez wek Kurdekî û nikarim temsîla Îtîlafê bikim. Yanî ez ê di ber navê kê de bêm biştexlim û û ez ne xwedî biryar me, nikarim tu biryara bistînim. Anha jî Mosko wek dewletekê wexta ku dixwaze têkeve mesela Sûrî û xwedî rol bi tê de divê muhayîd be. Yanî dewletek wexta ku xelkê du terefê dij tîne cem xwe ji bo rêkê ji wan re bîne li hevhatinekê divê muhayîd be. Îro Mosko ne muhayîd e. Îro Mosko Terefdar e. Terefê nîzamê ye. Sîlahê nîzam ew dide. Divê Mosko ewil xwe ji terefdariyê bide alî û çareseriyekê ji mesela Sûriyê re bixwaze. Ji xeyrî wê xelkê do pêr li Mosko hazir bûne yanî perçakî biçûk e ji ji opozisyona Sûrî. Baş e mamoste em ê naberekê bisîn careke din li te vedigerin ser vê mijarê. Belê temaşevanên hêja nabereke kurd careke din li we vedigerin. Dubare silav ve temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Selah Derwîş endamê desteya siyasî di nava Îtîlafê de. Berêz beriya navberê me behsa wê yekê dikir. Ew kesên hatine daxwazkirin ji bo civînên Mosko, tu çawa wan bîne? Ew civîn ew civînak çêdibe xelkê tê de amade bûne xelk. Kî ne ew kesan? Yanî meselen Heyet Tensîqa Hesen Ebdilezîm e, hinek grûpê din in, hinek Eşxasê din in, musteqil in, serbixwe ne. Eşxas Semîr Îteyî meselen, Renda Qesîs e. Baş e, tu çawa wan dibîne? Çawa van kesan dibîne? Evana. Nêzîkî rejîmê ne yan na? Evana yanî ew dibînin çareseriyek siyasî ew jî ji Sûriyê re dixwazin. Hinek şurûtê wan, daxwazê wan hene ji bo çareseriyek siyasî. Belkî xîlafa wan û îtîlafê ew e ge ew di mesela serê rejîmê de nafikirin. Yanî guhertina rejîmê. Rejîm û serokê rejîmê ew belkî anha ne di ecindatê wan de ye. Ew yek a du da danûstendinê wan anha li ser meselê însanî û îxasî. Ew dibêjin meselê siyasî em karin bi rejîm re munaqeşe bikin eger cinêfek di çêbibe ew şeklekî din rengekî dê wek cinêf çêbibe. Lê di Mosko de heya niha ser meselê însanî disekinin. Yanî ne li ser wan mesela sekinîne êk çilo şer di Sûriye çêbûyê ê ji bo wê miletê Sûrî bi şoreşekê rabûyê. Daxwazê xelkê Sûrî ji bo ev şer bisekine, daxwazêk hatine hildan di meşê xelkê de çi dixwestin heya rabû xelk rabû ser xwe. Ev mesaîl giş ana tê de behs nabin, tenê behsa mesaîlê însanî dibin. Mesaîlê însanî netîce ne, netîca siyasatê çewtî hatine mumaresekirin di Sûriyê de. Divê ew siyasat bên hilanîn rabin bişkên. Yanî îro te hinek meselê însanî di hundir Sûrî de pêk anîn û baş jî ew baş e tiştê însanî jî baş e lê wê dîsê sebeb hacet bibin mada şer heyî wê dîse du sebeb hacet bibin mada şer heyî em ê çilo esbabê çê vî şerî ji vî ji vê ortê rakin ew jî Divê em nas bikin ev şer anha berî bi ku de yî û çima çê dibe ev grûpê tund çima hatin Sûrî? Eger rejîm xwe bida ber çareserîkê gelo ê ev tişt çê biba ya di Sûrî de? Adeten rejîmek. Mebest jê gerek civîn siyasî bin bêhtir. Gerek civîn siyasî bin û li ser xalê siyasî bisekinin. Baş e, Kurd lê amade bûbûn tev demê yan jî PYD em karin bêjin lê amade bûbûn tu çawa amadebûna wan dibîne? Tevdem lê amade bûyî ji ber tevdem jî te dî di heyet tensîq de yî. Ew jî wek heyet tensîq çûyî lê amade bûyî û îdara zatî demokratî jî lê amade bûyî. Ew hur in yanî ew wek dibêjê. Temsîla xwe dikin yanî mebest jî? Temsîla xwe dikin ne temsîla kurd dikin di vê derdê. Temsîla tevdemê dikin û temsîla heyet tensîq dikin. Ême em tiştekî jî dixwazin ji Kurda fehm bikin. Wexta ku derin bi rejîmê re din û distînin tiştek tê dan destê wan ji bo Kurdî na. Yanî tu kaxezê nivîsandî çê dibin di orta wan û rejîm di rejîm xwe di ber çarseriyekê ji bo pirsa Kurdî ya na. Yan wek ku Caferî dibêje. Dibêje em dijî îdareyê ne jî û em dijin ku Kurd tiştekî bixwazin. Yanî ême em dixwazin îlaqatê me bi ehzabê Kurdî re hebe bes tiştekî dê li ber çavê wan tune bide. Baş e PYD heyana çima mayî heger lêdwanên rejîma Esed wisa be? PYD mayî wekik ehzabê di man. Yanî ew nerîna van ehzaba geleh berdewam bikin bi rejîmê re dan û stendinê bikin. Ew dibêjin belek belkî em tiştekî bi dest dixin. Ê me jî wek îtîlafê em dibêjin ev şekil tiştekî bi dest naxe tenê hinek firset dide rejîm ku bêtir wê xurt bike. Baş e me werin li ser îtîlafê hûn wekû kutleya kurdî nava îtîlafê de tu rola wê kutleyê çawa dibînî? Ê me wexta em çûn nav îtîlafê ji xwe em bi 11 kesa çûn kutla kurdî wek îtîfaqa Encumena Niştimanî Kurdî bi îtîlafê re bi 11 kesa em çûn. Wesîqak bi wan re emze bûyî di orta Îtîlaf û Encumena Niştimanî Kurdî ew wesîqe hûn zanin medmûnê hundirê wê çi yî, naveroka wê çi yî, em li ser wî esasî kar dikin. Em wexta em çûn nav Îtîlafê me xwedî perçak ji xelkê Sûrî, me xwedî perçak ji şoreşa Sûrî, me xwedî perçak ji muxalefeta Sûrî, ji muarada Sûrî. Her wiha me berdewam kir dîtina xwe de pirsa Kurd bi rengekî demokratî hel dibe, demokratî bê Sûrî, îstibdad li Sûrî nemîne, hukmê qem'ê li Sûriye nemîne, Sûriye nemîne Sûriya li Be'ese û Sûriya li Irûbe, Sûriye bibe Sûriya xelkê. Baş e, tu wê rolê ew rola we tu xurt dibîne yan na? Ez dibêjim heya derecak baş me dewrek baş lîst. Yanî Çawa ji kîjan alî? Yanî me xelk xelkê îtîlafê baş qane kirin ku Sûriya pêşeroj bê Kurd nayê meşandin, bê mafê Kurd nayê meşandin. Divê qebûl bikin bi hebûna Kurd wek. Mukewinekî esasî xwediyê Sûriye bê mafî destûrê di parastî bin. Destûriya Sûrî destûrek tewafuqî bê. Yanî cara talî wexta me Me misweda wesîqa. Di navbera Îtîlafê û Encûmenê de. Na, di navbêna Îtîlafê û Heyet Tensîq de wexta me munaqeşe kir tiştêk me ji wan xwest. Me got ê me Sûriya ku em dixwazin sibe divê pêkhatiyê wê li hev rûnên û bingehê destûrê dînin, mebadi'ê destûrekê dînin ge ew destûr li ser ava bibe bi tewafuq. Wexta em dibên bi tewafuq yanî mewad fewq destûrî ye divê hebin. Yanî qîma me nayê meselen xelkê Kurd di Sûrî bi dengdanê mafê wan heyî ya na. Ji ber bi dengdanê Heger ereb ji me bêtir bin, meselen ereb dengê xwe nedin me, tu mafê me tune. Na. Bi dengdanê bes bi parast yanî paralel muwazî pê re parastina netewa di hundirê Sûrî de. Parêza parêz parêzkirina netewa di hundirê Sûrî de ew jî divê mewad fewq destûrî ye hebin. Yanî dengdan ji me re ne çareserî ye bi qasî çareserî ye çilo li li mesela kurdî binerin ev ya mesela ke helek jêr lazim e ne bi dengdana xelkê. Baş e, welatî yan jî xelk dibêjin rola wê kutleya kurdî di nava îtîlafê de lawaz e, qels e. Sedema vê yekê çi ye? Çima xelk wisa dibêjin? Belê. Xelkê golo dibêjin belkî yanî gelekî ne mutela in li ser rewşa îtîlafê. Eger rewşa îtîlafê bi temamî qels e erê, bes rola kutla kurdî bi nisbet û wez'ê îtîlafê am rola Ez bêm qey her xurt di îtîlafê de. Kutlak heya heya derecak baş em li ser xwe ne. Em însicamek ne xerab nav me de heye. Karekî baş em dikin lê xelkê me tiştekî ji bîr dikin. Xelkê me ji wan heye em di cîkî de ne. Em kurd xwe bi xwe ne û hema tiştêk em bixwazin em ê bikin û pêk bînin. Em xelkê Sûriyê giştî re ana dixebitin. Yanî îtîlaf ana mukewînatê Sûrî ê qewmî ne, ê taîfî ne, siyasatê newek hev in, ê muteqedatê newek hev in, nerînê newek hev in. Em di nav vê grûpê giştî di kar dikin. Hinek siûbat, hinek zehmetî tên pêşiya me, hinek Wilo carna em li dîwarna rast tên dîwarnê eşk in em dixwazin derî vekin lê ez dibêm qey hêdî hêdî derî baş li pêşiya me vedibin me gelek tişt di îtîlafê dikirine. Xelk wextê dibêjin xelk hejar bûye piştî ku ev çar sal şoreş li dar e hejar bûye feqîr bûye ji aliyê mirovî de alîkariyê mirovî ji bo deverên kurdî we çi kiriye di nava îtîlafê de heta niha? Belê. Yanî bera em wek dibêje bi demîr di vê meselê de biştexilin. Yanî herêmê kurdî herêmê her şer di wan di kêm çêbûyî. Şer herêmê kurdî di kêmtirî Sûriye kişî çêbûyî. Lê alîkarî meqbûl jî gihaştinê. Yanî alîkarî baş. Hatin giyaştin mintîqa Cezîrê, alîkarînî baş giyaştine mintîqa Kobaniyê, alîkarînê giyaştine herêmê Efrînê. Tevî ki îro yanî xelk giş zanin ki îtîlaf di krîzek îqtîsadî de ye. Rewşa yê îqtîsadî gelekî xerab e. Li gor rewşa wê yê îqtîsadî ki heye, Me tiştekî baş ji herêmê Kurdî re jî kir. Teqînên êvara Newrozê li bajarê Hesekê we derbarî wê çi kir? Derbarî wê me ji xwe beyanek derxist, îdane û şecib ev karêk bû dijî miletê Kurd û dijî xelkêk Newrozê dikin. Behsa komîteyek lêkolînê derbarî vê yekê hat kirin. Ew çi ye? Na, ew komîta lêkolînê ne a ji bo Newrozê bû. A berî Newrozê bû hinek hinek e-mail dihatin ji Hey'a Am. a Îtîlafê re ji hinek xelkê Cezîrê ê Ereb digotin Kurd bêtir digotin YPG Mentiqa Til Hemîs piştî DAIŞ derketiye malê Ereba dişewitînin, ne wêran dikin, Ereba dikujin. Dixwazim bi vê nuqtê jî eşkere bikim, ew piştî ku Cebhet Nusra Idlibê kontrol kir, beyannameyek wek pîrozbahiyê derket, navê we jî tê de bû. We îmze kiribû yan na? Ew beyanname me îmze nekiribû û tewdîh derket ji Meclisa Wetenî Kurdî. Gihayê me ji vê tune ye. Gelekî spas Berêz Selah Derwîş, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafa Sûriyê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas ji te re. Belê temaşevanên hêja em jî gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe. Her şad û bextewar be. Spas mamoste. Spas.